Profesör Doktor Mete Kaan Kaynar bixwe li Zankoya Hacettepe'yê di beşa zanista rêveberî û aboriyê de akademisyenê dike. Kaynar bêtir xebatê wî li ser dîroka Tirkiyeyê di vî warî de jî gelek pirtûk nivîsiye. Wek di dîrokê de mirov û siyaset li Tirkiye salên 1956 hin jivan pirtûkên wî ne. Li ser hilbijartinê jî lêhûrbûnî û pisporiya Kaynar heye. Ew gava hilbijartina Tirkiye di nirxîne dibêje heke Erdoğan dixwaze sêyem car were hilbijartin lazime erka xwe bikarbîne. Normalde Cumhurbaşkanıları sadece 2 kere seçilebiliyor. Bi awayekî normal serokomarek dikarin du car werin hilbijartin. Ji bo ku serokomar sêyem car werin hilbijartin yek rêyek heye. Ev jî lazim e serokomar meclisê betal bike û hilbijartineke pêşwek texe rojevê. Heke serokomar ve erka xwe bikarbîne, dikare sêyem car were hilbijartin. Li Tirkiye her serokkomar bes dikarin du car serhev werin hilbijartin. Heke ji bo sêyem car were hilbijartin makezagona Tirkiye hin kanûna dide pêşiya wan. Profesör Doktor Mete Kaan Kaynar vê yekê jî wiha radigihîne. Seçimleri erken tarihe alamazsa ikinci kere seçildiği için Heke serokomar hilbijartinê negre demek e zû ji bo ku duyem car hatiye hilbijartin wê sêyem car nikaribe bibe endam. Na heke hilbijartineke pêşwek çêke wê gavê jî di makezagonê de jî ciyêviya heye û ev dikare sêyem car were hilbijartin. Ana li Tirkiye hukuk bûye du beş. Hin kes dibêjin li pêşiya Recep Tayyip Erdoğan da tu astengiyek tunene. Lê hin kes jî dibêjin Erdoğan sêyem car nikare were hilbijartin. Parêzerê Baroya Enqerê Emrah Altınugû ji bo vê yekê çar guman dide pêş. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili olarak 4 tane farklı olasılık. Ji bo ku serokomar Recep Tayyip Erdoğan bibe berendam çar ihtimal hene. Yekem heke hilbijartin di dema xwe da. Anko di 18 Hezranê da bibe Erdoğan nikare bibe endam. Hala duyemin û sêyemîn an meclis an ji serokomar lazimî hilbijartinê nû bike. Ya çarem jî lazim e partiyên opozisyonê alîkarî bidin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ragihand ku ew ê di dehê edarê da dîroka hilbijartinê diyar bikin. Heke dema hilbijartinê were eşkerekirin piştî 6 rojan şûn da wê gelê Tirkiye biçin ser sandiqê û dengê xwe bikarbînin. Lê di ana da ev hilbijartin kete nav gengeşiyan. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.